sera ser çava. Berî ku em dest pê dikin. Yanî bi rastî rojek wek vê rojê yanî pir cara zimanî me re wek em dixwazin naşxwin. Lê em dibêjin qedera me wî dûnî ye. Qederê xwe jî bi rastî berê alemê ozmiş dikir, niha em xwe qederê xwe ozmiş dikin. Bi rihê bi rihê însanê yekemîn gihîştê hawara Êzdiya, Şehîd Şoreş Xenes. Navê min Filê Şekir e. Ez di Nesîqiya Yekîtî Jinên Êzidiyên Rojava de kar û xebatê xwe pêk tînim. Ez di sêrî de vê rojê şermezar dikim. Sîsî Tebaxê 17 sal in salvegera salvegeriya Şengalê tê bîrin û em vê rojê bi bîr tînin. Em vê rojê şermezar dikin. Em dibin wek jinên Êzidî em ê tim û tim li ser piya bin. Em ê her tim li pê şehîdê xwe herin, li pê her tiştê xwe herin. Em ti carî dest ji Şengalê û dest ji jina Êzidî bernadin. Li eno me fikra Rêber Apo rakiriye. Me her tim we roje bi bîr tînin. Em her tim li ser piya dibin. Li ku dibe bila bibe jina Êzidî. Me perwerde jî kiriye niha, me her tişt bi jina Êzidî aniye. Li eno tim ferman li ser jina Êzidî dibe. Li eno jina Êzidî dîroka kurdetî ye. Jina Êzidî dîroka civakê ye. Lê em ê li pişt ne jinê Êzidî tenê biskinin, em ê li pişt hemî jinê me yî Kurd biskinin û em ê va roja şermezar bikin. Em dibin li ku dibe bila bibe, li pişt quweta me yî eskerî dibe, li pişt quweta me yî jinên me yî medenî dibe, em ê li pişt wan bin û em ê her tim li ser piya bin û em ê şer kin jî. Ku di duê tebaxê bi sisî tebaxê ve girê dide. Saet tam di duduan de li Şengalê fermanê dest pê kir. Êzîdî vê fermanê wekî fermana 74an bi nav dikin. Di şeva tarî de hêzên DAIŞ'ê ji nava gundan derketin nava bajar. Tu prensîp û pîvanên mirovahiyê nas nekirin. Mirovên sivîl rasterast dan ber guleyan. Bi derketina rojê re serê sibê dîmenên hovane diyar kirin. Bi sedan jin, zarok û ciwan bê parastin hatibûn hiştin. Şeva sisê tebaxê êrîşên pêşî li ser gundên Girzerik û Sîva Şêx Xidir yên 45 deqe dûrî navenda Şengalê ne pêk hatin.